Selamu aleykum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gava ku şev ji xew dirabû û dixwest mêja tehecudê encam bidê ev zikra hinê yan ev niza hinê digot, Allahümme lekel hamdu ente qayyimus semawati vel ardi ve men fihin ve lekel hamdu ve leke mulkus semawati vel ardi ve men fihin ve lekel hamdu ente nurus semawati vel ardi ve men fihin ve lekel hamdu أنت ملك السماوات والأرض ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت أو لا إله غيرك. Kengî ev digot, gelek rîwayet hatine gotin berêzan. Tişta hatî gotin gava ku çû mêşkê, mizgeftê mêşkê yan gava ku dirabû herê mêjê encam bidê yan her di nava mêjê de bê çi di rukûê de bê û çi di sicûdê de bê. Yan her piştî mêjê jî dibêjê bi izna Allah subhanehu ve teala û dawakar min ji perwerdgar ez ji we qebûl kê. Çend rekaetin mêja tehecudê yan qiyamuleyl Tişta ku ji Resulullah hatî sallallahu aleyhi ve sellem gelekî hatiye gotin 11 ya 13 ev gelekî ji Resulullah hatiye sallallahu aleyhi ve sellem şev'u witrê re. Qiyam leyl çiya û tehecud çiya? Qiyam leyl şêweyekî giştî tê gotin berêzan her mêjek piştî mêja eşayê Di encam bidê nafîle bê sunnet bê navê qiyam leyle. Bes bi şêweyekî taybet tehecud ew e ku piştî eşayê tê xeweke piçûk razê û piştre tu ji xew rabê tu mêjê encam bidê ev navê dibê tehecud. Dawakar im ji Perwerdigar Subhanehu ve Teala ji we qebûl kê û we biparêzê ya Rabbî. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.